Min çûyîna xwe Başûrê Kurdistanê de rêya xwe nivîsandiye. Roja yekê Êlûnê ez derketim ji Amed. Berê xwe da Başûrê, pişta xwe dabû Serhed. Ez siwar bûm otopoz, çome Mardîn Miseybîn. Giham Cizîr Silopî, derd û kulê min revîn. Çûme mala Remezan, bûme mêvanê Haşem. Xortê zana û camêr, ez di şeva mam li cem. Îdî ema wisa min nivîsandiye heya heft sal ku ez çûme Zaxo, ji wê çûme Dihok, ji wê derê çûme Hewlêrê, ji piştî derbasî Rojava bûme, wisa min nivîsandiye heya ez vegeriyame hatime mal. Îca dema ku di sala du hezarê de Ev lêborîn ango efwa ku hatiye navdan dibên ya Rahşan Ecewît derket, min xwest ku ez werime welatê xwe vegerim. Dema me daxwaz kir, me birine Hişîçayê, li Hişîçayê em du şeva mane nezaretê de, me anîne mehkema Qamişlokê, dadgeha Qamişlokê anî hat 600 wereqeyê Sûrî ceza da min, 600 wereqeyê Sûrî jî ceza da pîreka min, bermaliya min. Li wê derê me cezayê xwe jî razand û ku me derxin. Biryar dan ku me di Misêbînê de derxin. Lê bes qaymeqaymê Misêbînê ji ber ku nasnama maliya min tune bû, Êdî ji ber wî qasî me dîsa vegerandine Hisîçayê. Em 14 roja mane di girtîgeha Hisîçayê de. Piştî wî me şiyandine Helebê ji bo konsoloslixa Tirka ku li wê derê bû, ji bo konsoloslix rêyek ji me re bimîne. Em heft roja mane di daîra El Hicre wel Cewaze yanî pasaport daîra pasaporta. Em heşt roja mane tê de têlefûn dane Şamê. Şamê got bavêjine hepsê heya miamla wan temam bû. Min bermaliya min Qudret, keça min Keser, keça min Axîn, kurê min Mihemed Zana, Keser pênc salî bû, Axîn çar salî bû, Mihemed Zana jî du salî bû. Em çar meh û nîva mane di hepsa Helebê ya merkezî de.